Ez Doktor Şehram Ezîz, nojdarê dêrînê dil û hinava li Nexweşxana Azadî. Pêşayîkê heke em bên pênasekê bideyne nexweşiya Raboyê, em şên pênase bikeyn ke eve jî nexweşiyeka domdirêj e ya ku endamê henasê dibîte egerê vê çendê boriyê hewayî varimtinek nav de çêbibîtin ji nav de ve ev ev cihê hatinoçûna hewayî tê de teng bîtin û nexweş gelek kartêkirina li ser diketin. Êkê ji wan bên tengiya nexweş dibînîtin û ya duwê kuxkeke bara pitir direngî bi şev yan jî spê dehêzê kuxkekê dibînîtin û her wesa dengekê nê sirûştî demê henasedanê de bi xwe vedigirîtin. Ya pêdiviye bo nexweşên evên rebo hey hindek amojgariya wergirin yan pêzanîn li ser nexweşiya xwe hebîtin. Bo nimûne demê derman wergirtinê bi taybetî meha Remezanê de baştir ew e dermanên xwe di wî wextî de werbigirin. Bo nimûne hindek dermanên tên bi rojane carekê bi kar tînin direngî şev. Ya baştir ew e piştî şîvê yan jî demê wextê paşîvê werdigirîtin wana yan bexaxê reboyê wextê îstîmal diketin wana bi xwe bi kar bînîtin. Ji ber vê çendê em neşên bêjîn hemî nexweşên reboyê divê dermanên xwe ragirîtin ji ber heyva Remezanê. Hindek şên berdewamiyê dene dermanên xwe. Ew nisax nebin evêt hindek tiştê dîn li dev heyn. Bo nimûne eger haletê wî gelek yê domdirêj bîtin û li ser dermana wî dibên tengiya wî ya bi vî rengî bîtin ku pişê amîrê henasedanê geleka li mal hey bi kar tînin neşêt oksicîna adî wergirîtin û gelek dermanê diyêt heyn. Û hindekî diyêt heyn gelek nesaxiyên diyêt gel de heyn. Bo nimûne hewdanên sîngiyên heyn, nexweşiyên şekirên gel heyn û hindek nexweşiyên fişara xwînê heyn yan nexweşiyên dilî vana bi kar tînin. Ev e hemî dibine egerê vê çendê ku nexweş çêdibît neşêt rojiya xwe diristî temam biketin. Eger ne ev nesaxê dî ev ê tu barê tenduristiyê wan yê cêgîrê dişêr ser wan dermana bi rast dîtin, dê dermanên xwe diristahî wergirîtin. Belê ya baş ew e berî dest bi van dermana biketin, berî heyva Remezanê, amojgariyekê deme xelkî seredana nojdarê xwe taybetmend biketin berî me ya Remezanê. Da ku hindek şîret û pêzanîna li ser bi çawaniya wergirtina dermana û hindek pêzanînên nî li ser werbigirîn da ku pişêt pitir yê karîger bîtin ev dermanê bi kar tînîtin û çi metirsîdarî li ser jiyana wî nebîtin. Helbete bo zadxwarinê em neşên bêjîn hindek zadên taybetmendê yanî taybetê teng bo nexweşiyên reboyê. Hindek ji wan a hestiyarî yan em şên bêjîn hesasiya bi hindek xwarina heyn. Ev yekê ji risk factor a yan em şên bêjîn hokarekî metirsîdar e bi wan nexweşên rebo heyn. Gelek mirovê teyn bi cûrekê dermana yan cûrekê xwarinê Hestiyarî li leşê wan de çêdibîtin yan em şên bêjîn hesasî rî didetin. Ev nexweşên wisa çê divêtin xwe dîr bêxî tişt van curên xwarinê. Ew bi xwe dizanî pêzanînê li ser hebûn çêdibît berîngî carekê wergirtbin û ev tişta li ser de hatbît rî dabît li defî. Xwarina bara pitir ew xwarin ya baş e ku bişêtin xwarineke wisa bît kar têkinê li ser bêntengiya wî neketin. Bo nimûne hindek nexweşê tên Neşên hemî curên xwarina werbigirin. Tu werbigirî her wekî me behs kirî xwarina hindek tişta yê biharata an hindek curên diyê dermana wextê di nav zadî jî de bi kar tînin bi wana ne wekî kesekê asayî ye. Ev e çêdibî tu dîf hindek rênimayiya bi xwe bi kar bînîtin. Wekî dî curên xwarinê ku ez bêjime te hindek xwarinê teyn ev e reb wê çêdiken xwarinê tosa diyar nînin. Tenê ew xwarin nebin ev ê hestiyarî li ser çêdibîtin bi wan nexweşa. Belê. Amojgariya te û dimayekê bo nexweşên reboyê? Amojgariya me bo hemî nexweşên reboyê ew e, pêgiriyê wergirtina dermanê xwe bikin û her kesekê rebo hebît nebêjit ez neşêm rojiya xwe bigirim çunkî min rebo hey. Me amaje pê çendê kir çend xalek hebin eger ev tiştê me behs kirîn li dev hebin çêdibîtin yanî rojiya xwe bixotin eger wekî dî tişêtin Asayî bigirî tu bê hîç kartikinek li ser biketin çunkî wextê hey wextê demê bangî û demê paşî vê tişêtin wan curê dermana kar binîtin û bê hîç kartirkinek li ser jiyana wî biketin.